Elhemdulîlah eve heyva Remezanê ya têt. Çend rojekê di kêmê dimayîn dê daxilî vê heyva pîroz û mibarek bîn. Heyva tewbê ye. Heyva zivrîna Xwedê Teala ye. Heyva xefrandina guneha ye. Heyva azakirina gunehkara ye. Heyva vekirina dergehê di biheştê ye. Heyva girtina dergehê di cehnemê ye. Wekî Pêxember di hedîsekê de dibêjit, Îza caetî Remezan, wextê heyva Remezana pîroz û mibarek hat, sufidetî şeyatîn we maradetu cin, şeytan û ejne têne girêdan, we xuliqet ebwabun nar, dergehê cehnemê têne girtin, we futihet ebwabul cenneh, û dergehê biheştê têne vekirin, we yunadîl munadî, û melaîketek gazî ket hero, Ya baxiyel xeyrî eqbil, we ya baxiyel şerrî eqsir. Ya ew ê te xêr û başî bivêt, ev e Xwedê Teala tu gehindiye heyva xêrê û bereketê, dest pavêjê bi xwe emelê salih bike. We ya baxîye şerrî eqsîr û ew ê tu gelek guneh kirîn van 11 heyvê çûyî û fîtnê dinyayê tu te hesandî û tu ji rêka Xwedê Teala dîr kevî, dest pavêjê tewbeka nasuh bi xwe bike û ev e heyva xêr û bereketê û xefrana guneha bi ser te de hate xar, bi xwe tewbeka nasuh bike û daxilî heyva Remezanê be taet û îbadetî. Paşî Pêxember bêjî sallallahu aleyh we sellem, Welillahî uteqaun we zalike fî kullî leyle. Û di vê heyvê de Xwedê Teala hindekê teyn azakiriyet Rebbil Alemîn in û Xwedê Teala ji agirê cehnemê we diparêzîtin.